Değerli yoldaşlar, Komünist Yoldaşlık Hareketimizin Bi gotina em bi îradaya xwe ya azad çekên xwe îmha dikin. Qonaxeke nû a têkoşînê dest pê kir. Li ser banga dîrokî ya Rêber Apo, koma bi navê Aşîtî û Civaka Demokratîk ku ji sih gerîlayên azadiyê pêk tê, bi merasîmekê çekên xwe şawitandin û banga dîrokî ya Rêber Apo pêk anîn. Temaşevanên hêja niha jî bi taybetî em li mala dayikekê ne ku dayikê du gerîlayên azadiyê ne, him jî çar caran Rêbertî dîtiye. Niha jî em ê li vê derê hest û nêrînên vê dayikê ji we re parve bikin. Her tim behsê aşîtiyê dike, di bangê xwe de du caran derdê deyn dike, dim tim aşîtî silametî mesela civak. Hiro em wek dayikit şehîda, wek dayikit gerîla em ê li pê serokê xwe bin gav bi gav. Min seroketiyê min çar cara dî. Seroketiyê min cakê 80 Azarê yekê Gulanê bî em çîn Libnanê. Wextê ku seroketiyê ban dike bi aştiyê bi silametiyê dibê em naxwazin xwîn birijê. Em birotiyê dixwazin, em aştiyê dixwazin, em silametiyê dixwazin. Hiro ban tirka dike, ban dijmin dike, dibê werin ser rêya doxre, em ser tewlê rûnin, em hilikê dînin, em aştiyê û silametiyê dînin. Hiro gerîleyê me li serî ça vê tiştî dibînin ji şabîneka re, hew jî naxwazin şer bikin. Dibê em ê xwe Ge her tişta bibe em ê xwe ji sîlehê xwe teslîm dijmin nakin, em ê bişkînin, em ê bişewitînin. Înşallah heqa sal in mesela bê 40 sal in bîn di wî çahî de di kar û xebat dikin û ber xwe didin ne qolayî ye. Hiro di wê çana de di berf heye, baran heye, her tiştik heye û dîsa jî ber xwe didin. Heta rûyê hiro ber xwe didin. Em çavê we heyek bi yek maç dikin û silam.